Mayînde. Li vê medyaya civakî dinivîsînim bi çalakî li ser xakê diweşînim hem bi awayê helbestkî. Lewra helbest gelek xweş in. Hem bala mirov dikêşin, huner in û hem xweş rewş in, lew helbest dibin dîrokî. Lewra nivîs mayînde ne, wêje û hem çanda me ne, hem dibe weke gencî ne, dibe weke mîrasekî. Mijare ku bînime ziman, kurdî dinivîsim her zeman, ji bo min bû weke derman, bo min weke êşbirek. Lewra zimanê nijadî ji bo min wek taybetmendî bi Qur'ana mela xwendî bo min bû wek şixulekî. Dinivîsînim kêf jê digirim ji bo ku bi pêş de herim nabêjim ez extiyar im dinivîsînim wek xortekî. Erê bi rastî ez kal im, bi temen 78 sal im. Bo nivîsê wek xweşhal im, dinivîsînim wek aşiqekî. Dinivîsim ji bo gelê me, zêdetir bo nifşa pey me, da bixwînin wek berheme, hêvî gel bo min dua bikî. Ez im ew Abdullah Celal, temen çû 78 salan, dinivîsînim li ser ehwalan ji bo gelê hem dîrokî.